Doktor Îbrahîm spêda te baş germ û gur e mijar lê em zanim ka pêşbîniya te çawa biye berî hilbijartinan û pêşbîniya te nûkeya çawa ye çikî bi rastî jî gorankariyên mezin evan denga derê xistîne biryara Emerîkî ya. Spas kak Jivan wekî dibêjin mandî ne bo hewa hemiya rastî hewa şiya jorêt me û şevêt me bikene roj ku em heça ku li Emerîka çavdêriya vê prosa hinda mezin a girêdayî bi hemî deverê ve bi devera Rojhilata Navîn û Kurda bi taybetî ku pisyareka hemî Kurd tevr bike temaşayê wê çendê dikin. Spas ku bi rastî vê hilbijartinê we kiriye jiyê we 40 salî, 50 salî, 60 salî, 70 salî wekû genca şivêdî nenivin bizavê bike belkî bi roj bin bin. Çunkî hilbijartineka li astekê bilind da bû. Cara yekê li Emerîka vî astî rêjeya kêberkê li nav xwe de hebû wekû ragihandin wekû şirovekarê siyasî hate kirin. Lê bo me wekû dibêjin bo devera me wekû min çi pêşbînî dikir, min çawa pêşbînî dikir 39 40 kursî bo hilbijartinê di Kurdistana Iraqê dihêne bo Partî Demokratê Kurdistan tên. Min wisa jî pêşbînî dikir ku Trump vê carê dê herbet. Çunku du tiştê dijêk cuda bûyne. Hewa ragihandinê ya Trump zêdebarî wextê Trump yê piştî wîlayetane derketî çend sala mayet hizr û texmînê di xwe da û şaşiyê di xwe rast biketeve و wextê kêmê wekî dibêjin demokratiya bo ketina Biden û hatina Harîsayê ku ev bi xwe bi xwe bûne eger nanî gelek hebûne. Êk ji egerê dîtir xelkê Amerîka hez kir aborê wê pêş kevit wekû vê gavê jî hewa pê îşaret pê dayîn. Ji layê layê teknîkî ve û aborî ve renge ez neşêm behs bikem pitir ez heke ji layê siyasî ve behs bikem. Trump ji wî new'îye wekî new'ê hevalê hewayê dîskê aborî behs kirî. Trump lê nagere dibêt benqêt benqêt Iraqê zextî bêxte ser da pare bo Îranê neçit. Trump dê hêt li Îranê det. Trump ew xudanê wê fikrê ye dibêjit ev dewletêt erebî evêt me çêkirîn me çêkirîn û me nafta wa nisbeyeka rêjeka kêm bo xwedanayê me xelet kirî diviya me ew dewlete neçêkiribane ser vî esasî me dewlet çêkiribane ser esasê not sedê bo me deh sedê bo wa. Fev tesewira min dîtinê Trump waqiîtir in bo eger em wek sehkene Emerîka ji bo wê çendê ku her her bo her bîreka bi kole te çi li Kurdistanê bit çi Rojhilata Naverast bit bîrawî vê carê dê ya giran bit bîrawî erzan nabit bes bo bo miletê bindest bo miletê nêgeştina maf. Bi qenaeta min berjewendiya Rojhilata Naverast nabit. Ew xudanê wê fikrê ye ku wan dewletê wan çêkirîn û gihandîne astekî bilind hez dike tu wa bi zivirîn te xîvete. Yanî bi dîtina min ev e dîtina min a ya ku çend tesrîhatê Trump pêşwext jî di vî barî de hebûyne li ser dewletê erebî bi taybetî. Bi rêjeyeka dîtir jî heke em lêk deneve em kurd Boçî min diviya Trump derkevit. Çunkî me Kurda gelek hizrêt baş hebûne û me li sosyal medya xwe jî hingê pir kir wextê Joe Biden derketî. Me hizir kir Joe Biden xudanê xerîta Kurdistanê ye û dê wextê wî de dewleta Kurdî hête pêş kirin. Lê Joe Bidenek derket ne ew ne ew sîk û ne ew bazar. Ne ew sîk û ne ew bazar. Demokratiyeta siyaseteka siyaseteka em neşên pişta xwe pê bibestin wekû Kurd dîtina min. Her çende siyaseta Emerîkî ya xaricî êk e ya dewleteka muesesatî ye lê selahiyatêt reîsî gelek in. Reîs wekî wekû wekû Îsraîlê selahiyatêt Emerîka gelek yêt reîsî gelek in. Di her lehzayekê de reîs çê twê biket ya wî bivêt biket yanî wekû ev ê şareza distûrê Emerîka de wê çendê dizanin ku ku reîsê Emerîka çend selahiyatêt heyîn. Li ber hindê Donald Trump Xwe nagirit gelek cara ku bêjit ka da pisyar kem û ka da rawêjê bikem û ka da encûmenî kom kem û ka da biryara xwe şanî bikem dê biryara det. Biryarêt mirovêt ku em dev xwe me danayî me gelek dana ku gelekî mucazifê mucazefê siyasetê diketil jiyana jiyana wî ya siyasî da. Mucazifekê mucazifekê bi rengê Ronald Trump ku em dizanin Her hîç nebit, em wekû Kurd em dibêjin. Ez dibînim heke Kurd Trump di mesleheta Kurda de nebit, dijî Kurda nabit. Yanî eger di serdestê Trump hindek kêşe neyêne çareserkirin yêt Îsraîl û yêt Filistîn û yêt Ereba û yêt Kurda ew jî ji ber berjewendiya aboriya di esil de fikra Trump du tişt in. Êk Trump bo wî di vê hilbijartinê de geleka giring bû Biden bêxit û Biden êxist. Trump gelekî muhim bû demokratiyeta bêxit û êxist. Trump gelekî muhim bû bêşte şeba Amerîkî ew zulma mehkema bi min da bi min dane kirin li Amerîka min diviya bêjime hewa belê ew zulm bû li min hate kirin şiya. Kewate Trump ne ew Trump e ew ê me bi xwe dana Trumpekê haş û hoş û yê yê ne şeva xweş rojê bizant rojê bi şevê bizant. Ev mirovek gelekî wekû dibêjin yê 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 şareza ye eger siyasetê jî da şareza şareza nebit Bawer dike min di va heşt salê çoyî û hikûmraniyayî û manawî û dêbûna wî siyasetê de gelek ew bû. Nexasma eger tu mêjûya Trump sehkeyê ya siyasî ku serbexweyiyê car xwe pişta serbexweyiya digirt, car pişta demokratiya digirt, car pişta cumhuriya digirt, rêjeya cumhuriya pitirtir bûye ji rêjê serbexweyiyê û demokratiyeta kewateyê têgihiştî serbexwe yanî çêyê têgihiştî demokratiyeta çi divêt yê têgihiştî cumhuriya çi divêt Lewra Trump vê carê baweriyeka mezin hate di gorepanê de. Hindek xal jî sal hindek xal jî di berjewenda wî de bûn. Ev qenaeta min kak Jivan Trump vê carê dê gelek mewzûîtir bes dê her wekî xwe bazara wî êk e. Trump goriniyet mezin nakevne ne silûkê wî we ne dikevne dîtinêt wî de. Di nêvbera neviyana wî ku ser girt, heza wî ser girt, serketina wî ser demokratiyeta û di nêvbera hajotina Emerîka berev aqarekê dewlemendê aborî we bo wî li def wî hêşta ne sehkiriye Sînê dewleteka mezin, Rûsya dewleteka mezin, çunku Emerîka bi xwe bi xwe jî heke qerara xwe bidet li def wê geleka mezin e şêt le'bê bi Rûsya û le'bê bi Sînê biket û le'bê Wekû wekû biraderê me yê mêvan jî gotî ku Ukrayna jî berev astekî dî bibe di bêdengîkirinekê, bi hudneyekê de, mufawizateka dirêj de. Ew rawestiyana şerî bi vî rengî ew e ku mufawizateka dirêj bêxite di navbera Rûsya û navbera wekû dibêjin Ukrayna. Li devera me ya Rojhilata Naverast dîtinê tût wazih in. Îsraîla girtî wekû xwe, yanî qeqeziya Trump yek milîm jî ji Îsraîl bête xwarê beramber dewletêt erebî, dewletêt kendavî, dewletêt yanî me deverê ez bawer nakem. We helîfa here mezin a bo rêvebirina stratejiyata Emrîka bi şêweyekî giştî we heta hizrê Trump yêt ku hatîne komkirin ekî di van çar sal û heşt sala gelek tiştê li dev Trump kom bûye û Trump bi îstîrahet û bi reheteka wekî dibêjin. Trump yanî mezintirîn rêkeftina asayîkirina peywendiyan jî di nêvbera Îsraîl û welatên Erebî de hebûye. Ew bi taybetî jî li serdema şerê Xezzeyê û salek zêdetir e bi temamî ew rawistaye. Dê vegirine ve ser vê rêkeftinê. Dê çawa ev şera bi rawista gerjandiya welatên Erebî û Îsraîlê de? Ew reklam cuda ye bes tu sehke asîma sefara Emerîkî û tu sehke asîma Îsraîlê îna çawa çawa bire bire Quds kire cuzekî ji Îsraîlê nekire cuzekî ji Filistînê wek weke tu lêk de ve ji nahiya emrulwaqi ve ji layê ragihandinê ve belê dê vê gavê jî wê siyasetê Emerîka her hajot ji layê siyasetê ve dê hajot bes Emerîka du du tewerê teyîn jiyana xwe ya siyasî da tewerekê sethî ye tewerekê wekû dibêjin umiq yan jî yê binvebinveyî ye Emerîka binvebinveyî bi qenaeta min em Kurd bila nuke nuke em lê netirsin. We ew e yanî em lê netirsin yê serve serveyî we cihê daxê miletê me gele bi ragihandinê kartêkirineka mezin gele lê diket. Lê dîsa ve jî ji ragihandinê jî de eger bêjin neh av êk êk mast ez bi qenaeta min evro ragihandina kurdî hatiye di goropana siyasî de em çên bêjin neh neh mast êk av. Êk av yanî bo me ronk ronkirinek û berçaviyek hatiye pêş. Qenaeta min Trump wekû siyaseta Amerîka dê bêjit belê me du dewlet divên û ev du dewlet e êk Filistîn bit êk Îsraîl bit û pêk ve bijîn. Ev e ew e em bûyîn û berî em jî bin hema her ev sohbeta tê te kirin dê te kirin. Lê di layê praktîkî ve praktîkî ve. Trumpekê caran ku em lê tirsiyan hindeka digotî hêşta ferqiyê nayexte navbeyna Rojava û Rojhelat û Bakur û Başûrê Kurdistanê renge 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 hingê lê nezanîbit. Bes ev roke lê dizanit. Lewra jî eger tu lêk deve ev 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 aştiya li Tirkiya tête pêş ne ji valatiyê hatiye. Xwe dewleta Osmanî ji dewleteka erîq bûye û dewleta Tirkiye dewleteka Dinyayê digehet we bi qenaeta min Tirkiye pêş min û te yê zanî ku dê Trumpê te di sahê da we siyaseta Trumpî dizanit lewra jî dizanit Îsraîl ya têd bayê Îsraîla têd çu kesê neşiya xwe li ber Îsraîl bigirit fe Tirkiye Tirkiye hez diket aramiyekê bêxte Kurdistanê Kurdistana Bakur bi qenaeta min bi şêwê wê aramiyê Destpêk e, hêjta me la mihê tu yê baş diyar nebûyîn, diyar nebûyîne û lewra jî em vê tib îcabî sehkene vê proseyê çimkî dibît yanî eger ew xewna me. Te behs kir ku ez vê hez dikim gel berêz Mamedî bi taybetî jî Sûriyê û Tirkiyê pêkve tête girêdan û li ser hatina Îsraîlê bi taybetî ji bo navçeyê ku Tirkiyê jî hest pê kiriye bi taybetî jî Donald Trumpê. Ez dê vê mijarê zêdetir behs bikim hîn Kurd pêtiviye çi bikin û bi taybetî jî li Başûrê Kurdistanê siyaseta dahatiya Amerîkayê çi pêngava pavêjin, balansa hêzê jî çawa parêzin çimkî ew jî ya giring e. Yanî agir jî hene dijminên Amerîkayê jî hevsinûr in gel Herêma Kurdistanê. Kak Jivan weko qelem dostek e. Yani em dê bêjin di vî bazarî de demokratî misteşarê tu digotine digotine Îsraîlê heta hudûdê xwe werine şerî. Trump nabêjte heta hudûdê xwe were. Çunku Îsraîl dibêjte Amerîka yê ku vê han dete min ku aramiyê bo min nehêlit Îran e. Yê demokratiya ta digotê ne tu hudûdê xwe dest pê bike. Trump xwe nagirit li rawêjkarê xwe, dizanit kêşa Îsraîlê li gel Îranê ye. Kewata kewata ve ji layê Îran û dewletê Lubnanê û Sûriyeyê ve. Ji layê pisyara te ya ku te bo Kak Mehmet jî kirî bi rastî ser cografiya deverê kadê te guhorin an ne bidît na min eger ne çar sal heşt sal Trump mîn te ser hukmîn anî du carê dî bibit ka distorê wa çi rêkê detê nadetê. Qenaeta min belku em dewleta Kurdiya serbexwe nebînin û ya bi zehmet jî bit li wî li coreyî waqeê em dibînin bes geleka siruştî ye em çar duweylata Kurdî bibînin vicel bin çi nav bin bi navê fidraliya wek ya me bin bi navê çi şêwaz bête kirin. Qenaeta min întîaşa Kurdan yan piştqayîmkirina Kurdan ku asoyên Kurdan yê bên dê di vê qonaxê de bi qenaeta me dê baştirtir bin ji ava em tê de ava em tê de eger em lêk de nebe ev du hilbijartine bo min bi xwe wekû çavdêrekê vî babetî du du hilbijartinê gelek giring û gelek lezet û tam min jê dît. Avê Herêma Kurdistanê ku tama teheddayê tê de bû we tama tama ziddatiyê tê de hebûye. Li Amerîka jî hemiya wekî dibêjin xwe dikirin ê ku Trump zeîf ken. Trump zeîf ken, Trump zeîf nebû. Trump zeîf nebû belku bi hêztir hêztir kir. Kewate ev hilbijartinê tenê bo me wê dene diyarkirin dene diyarkirin Ku wekû Kak Mamed jî gotî Tirkiye ji valatiyê nehatiye pêş bo vê prosa aştiyê we Rojava jî wekû dibêjin êkê ji xalê tu yê ku Sûriya berî çendekê dibêj te qet qebîl nakem bi te dewleteka serbixwe bes bi hatina Trump tesewira min dê ewraqê Sûriyayê te êne guhartin di nêvbera çekîçê Îsraîl de û di nêvbera dîtinê Trump de bo qeziya Kurdî Bişar Esed yê tirsi careka dîtir berze bibitin pêş çava û eger Egerê hindê jî hey ku renge li bin navekî li bin siyasetekê nemînit jî. Nemînit jî eger neyê te li corey xetê Emrîka. Çunka ta vê gavê piştqayîmkirinayî bi Rûsya ye. Piştqayîmkirinayî Rûsya ve bo çunkî Rûsya bo xwe demokratiya geheş bû. Yanî weko dibêjin bo xwe bo xwe yarî bi demokratiya ta dikirin Rûsya. Bila em nebînin ku ev şerê Ukrayna dirêj e û Ukrayna Rûsya neşête Ukrayna. Bes yanî weko dibêjin Putîn bo xwe yarî bi Emrîka dikirin. Di lehba Trump de Putin yariya bi Emrîka naket. Du Sîn yariya bi Emrîka naket. Wa Kurd yê di Emrîka gehiştîme ku siyaset û stratejiyet lê Trumpekê Trump bête sahê de bi qenaeta min qet mumkin nîne. Ew ê ku şiyayê roj rojava bêxte bin kontrolê ku çêkirina çêkirina çêka çêkirina federaliyetekê bo ayindekê here nêzîk li wêrê û Îsraîlê dê ji mewdayê şerî gel Lubnanê û Hizbullah û û û ciyobê twê li Iraqê qenaeta min dê şerî bete Îranê. Dê şerî bete Îranê yan jî vêt Îran bête Aşê hûr her çend e, her çend e. Di êta aşê hûr, Siyaseta Îranê piştî bûna Kurtî. Wekî belê bizîşkiyanî, bizîşkiyanî bûye reîs, li melamihê tu yê diyar bûyîne gela hatiye xwarê çiku bizîşkiyanî dibêjit me divêt em girêdana em navxweyê xwe yê Îranê pêş bêxin. Heke tu bibînî jî Îran wekû berê gelek ne mutehemis e bo Hemas û bo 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 Hizbullah wekû berê. Wekû berê ev ciyûbê ten jî li Iraqê ew ciyûba bi xwe namînin. Padna Trump dê gelek gorîn kevne. Rojhilata Naverast, siyaseta Îranê û ez tesewir dikim jî piştqayîmiyekê dete Sudanî ku Sudanî bişê. Doktor ez bar kim doktor gel me ma yan jî doktor ez tu zanî behsa mijareka dî bikim yani em wisa behsê Donald Trump dikîn ku te ji xwe jê maje pê kir gela jara siyaseta yani Amerîkayê destê kesekî danîne biryar ji qonaxekê bo qonaxeka dî bi taybetî jî Li cihekî bû cihekê dî çin heta biryara dumayekî îmza li ser bête kirin. Hema tu bêjî gelek cara tenê îmza ye ya dumayekê biryarê didin. Bo ha vî babetî zêdetir da rontir bîn. Kontrolkirina taybetî jî siyasetê ji bo dahatî yanî te bi xwe jê maje pê kir. 4 salane lê eger zêdetir be gorankariyek ser siyaseta Amerîkayê ji dê çêbit destê Donald Trumpî. Yanî wekî berê nemînit. Hemî tişt biryarên wisa yên giring di destê serokî de bin. Belê kak Jivan, Trump te vêga behs kir ku siyaseta Amerîka siyaseteka û stratejiyeteka thabita heyî. Bes ji bîr neke ji te behsê usulê wa kirin yê her duka. Amerîka bi xwe jî ya nû ye. Yanî Îspanyaka ji revînekê ji Îspanya û Brîtanya û wa devera bi xwe lê geriyan heta Kolombuse û Amerîka hatiye îktîşaf kirin. Kewata ke tu lêk deve Amerîka bi xwe hemî koçber e. Hemî bi xwe koçber e bi carekê. Yanî me nînin ku bêjin tarîxeka esîl Amerîka hebit. Lê eva Trump behs kirî koçbera qesdê wî ne ew bûye koçbera bin birket ebet ebet. Bes qesdê wî ew e sinorekî bo Meksîk danit. Yanî meselen bo deverê dewrûberê dixwe û ajaweyê bêxine Amerîka heqê wî ye û siyaseta wî ye. Donald Trump eva ku em bêjin di kêşa kurdî de gelek giring e bo me. Me got çar sal an heşt sal ku dê ka dê şê çiket çi naket. Bi qenaeta min Donald Trump xwe nagirit li meşweretkirina jorê tariyê Amerîka û ka siyaseta wê çawa bajot nahajot. Yecuzu li Trump ma la yecuzu li geyrihî di Amerîka de. Çunkî eva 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 Trump yanî tirsiyeke li Amerîka hebû eger Trump nederkevit Beyt el Ebyad bête sotin vê carê. Yanî bi qenaeta min rast ez gel wê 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 hels û kewta wî nebûm ya cara dîtir wextê Biden birî û ser Beyt el Ebyad de girî. Lê Trump Trump hindî hind hest bi zulmê diket ku xedra lê tête kirin. Yanî weko Weko awakî di Amerîka de hatiye pêş ku Trump Trump û şola wî siyaset nîne. Lê Amerîka siyaseta xwe hey eşxasa tînit. Eşxas egey mutemekin bit bi tekîd li gel siyaseta Amerîka bi rê ve çi. Trump êkî ji wan e yê Bes doktor tu zanî em tiştekî dî jî ji bîr nekin yanî keysên yasayî ser Donald Trumpî ve hebîne berev dadgehbînê ve hebîne yanî heta pêşbîniya zîndanîkirinayî hebîye. Eve çi rûyekê Amerîkayê nîşanî cîhanê Daweket, Biden daweket. Kak Jivan. Kak kak ev rûye rûyekî xelet e. Û ez bawer dikim jî eger Trump nederketba Biden dawî dete girtin. Eger xwe sereke reş birba û kirba tê de da dete girtin. Lê bes dîsa ve jî bîr neke miletê Amerîka qirarê det. Ka çawa miletê Kurd qirarê det. Kî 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 qirarê det milet qirarê det. Ew welatêt ku milet qirarê den ew welate dêt serketî bin bi tekîd. Ew miletêt milet bin dest bin neşên. Yanî kewata dîmoqratiyeta Emrîka rêxweşker e bo me hemiya ku welatê berev dîmoqratiyetê çilo dengê milete kerem ke. Her du şivêdî were belku belku berîka neşayne binvin Çavê wayê li va şaşê televîzyonî ka kî çende kî kê çende weko me kurde. Vê gavê em saetkenê 51 e 47 e 51 e 47 e hinde milyona deng da hinde milyona deng neda. Trump. Trump hatina wî kurt û kirmanç da kurt û kirmanciyê bêjin Trump bi qenaeta min dê di berjewendiya miletê Kurd de bit. Ew jî ji berjewendiya miletê Kurd ji berjewendiya miletê Îsraîl de bo wê hatiye. Di berjewendiya berjewendiya aboriya Amerîka de Amerîka siyaseta xwe ya aborî 100% dê li deverê dete guhartin dê bizavêke Trump. Çend sergir ser nagir bes dîtina min dê ser girin çunkî evî hinde tiştê li devî heyn mirov li dev çi reîsa nabînit. Hinde tiştê li devî heyn hinde qenaat viyê teyn an evî hindek dîtinê teyn dîtina wî ya aborî ew seyr li dev mirov dev serokê dî nabînit doktor. Esas bi ez tesewra min tesewra min ev mirov tesewra min tesewra Tesewura min tesewura min Amerîka Donald Trump şû new'iye rub'ekê nade têkê heke rub'eka rub'ekê newe nîv dînarê newergirt heke dînarekê newergirt. Amerîka taze şêx belê 500ekê newergirt. Trump nîv dînarê nade da 500 hezara newergirt. Trumpê hatî hema dê çawa lê gerta û eqdê berê yê ku Amerîka Xelîc daye avakirin û neft daye Xelîcî beramberî ku çuneyiyê bo Amerîka 20 sedê Trumpê lê diger ka dê çi hîla qanûnî bînit wê hemiyê bi helweşînit. Dê çawa ji canibê Umam Mutehîde, çawa ji canibê qezaya duwelî de dête helweşandin û eva bêt jî dê nota wî bit deha dî bit. Ema ku Kurd, wekû dîtina min a kesî ev e kes ser min neketa mal. Em dibêjin ka bila em Kurd bigehne azadiya me divêt û em gehne mafêt xwe, Kî têt bila bêt em dê bêjinê bermîlê naftê bo te bila 20 litir bo me bin bi zelalî û bêtirsî û ew şehameta me hebit û ew alayê bilindê me hebit û ew dewleta me hebit naft ne mişkîle ye. Naft dê çi dê zîraetê dixwe Amerîka bêt zîraetê bike dê min ez û tu tê da şol ker. Zîraet ço dê pîşesaziyê te di sahê de heke naft li Kurdistanê hebit. Ew ê li Kurdistanê şol ker dê amil Kurdistanî bit dê muhendis Kurdistanî bit eqlê Kurdistanî bit. Eqlê Kurdistanî bi dikewata pare çijar nabite rêgir beramber viyana me bo peydabûna alayê û ez dibînim Trump ji wan kesanê nizîktir e ku alayê Kurdî bi şêwazekî şêwazeka li her çar parçên Kurdistanê bête berzkirin reng e ne bi şêwazê dewleteka serbexwe ya êgirtî reng e bi şêwazê çar çar Doktor ez bar kim hit nema hindiya çi çi nema dê yekalî bit çinkî ez bar kim hîn jî şevê direng were çavdêriya vê rewşe dikin ka dê kî serkevit kî bite serokê dewletê Amerîkayê karîgerî dê çawa bin Doktor Îbrahîm Simo şirovekarê siyasî pakê rastixwîn ji Duhokê diyal me de bûn. Gelek spas bo doktor ku we demê xwe daye me.